Yekê jî îro semînera me li ser pirsgirêkên zimanê Kurdî yan aloziyên ê zimanê Kurdî be. Ew ê heval Diyar ji me re şirove bike û bera fermo. Hezar xêra be serdewan. Ez pir kêfxweş bûm ku em ê îro li ser mijarekê ku me çawa eleqedar dike em ê îro li ser wê biaxivin. Bi taybetî kesê ku bi nivîsê re eleqedar e, kesê ku dibin ev nivîsê re eleqedar in. Mamosta Anahîta got em îro li ser pirsgirêkên ziman di rastiyê de ne pirsgirêk in. Ev lê dihêje ku mirov li ser wan raweste. Dihêje ku mirov li ser wan raweste. Niha zimanek ku di demeke pir dirêj de nebe zimanekî fermî nivîskî ku coğrafya erdnîgariya wî miletî pir mezin be û ew milet ew gel gelekî pir mezin be, bixwazî nexwazî cudabûn tê de çêdike, cudabûn tê de çêdikin. Çima zaravayên kurdî hene lê di gel wî qasî zimanê kurdî taybetî kurmancî, zaravayê kurmancî ew qas bi rêkûpêk e, ew qas bi serûber e, rêzimanê kurmancî ew qas muntezem e, bi rêkûpêk e. Yanî kêm ziman hene ku ew qas bi hezarê sala zeman sere derbas bûbe û hê li ser qalibê xwe, li ser rêzimanê xwe mabe, kêm ziman wisa hene. Yê herêma xwe binivîsê ez alîgirim. Mesela nivîskarekî ji Efrînê ji Kobanê roman e, wî ya şexsî ye, pirtûka wî ya şexsî ye. Dinivîsê, karê kê binivîsê yan em nikarin jê re bijin te çima kê nivîsê. Heyran herêma me ev heye û xweş e û kêfa wî jê re tê dinivîsin. Lê dema bo mijara ilmî û dibistan û ragihandin û ku bixwazî dî ne roman bê ne tiştekî şexsî bê, Varyante gerek cuda be. Yan jî em bêjin herêma Berdîna, herêma Colemêrgê bê kartînin. Ser navê xwe ji xwe re pirtûkek nivîsiya ya fikrê min e. Yani ez behsa fikrê xwe dikim. Tê de bê nivîsiye, tu nikarî bijî te çima bê nivîsiye. Yan jî milê Wanê yê kartînin. Em nikarin bijî te çima yê nivîsiye. Lê dema em bixwazin tiştekî ilmî binivîsin, Yanî di dibistana de, di ragihandinê de, di baweriya min de mirov rêbaza rêbaza herî rast ka kîjan va her çara di her çar beşên Kurdistanê pirtir bi kar tê, mirov wê bi kar bînê ez texmîn dikim baştir be. Wê demê baş e em ê çawa bizanin ka kîjan pirtir bi kar tê? Ev jî îşê lêkolînê ye, karê lêkolînê ye, karê ev jî karê sezekê ye. Em jî karê sezekê li lêkolînê lêkolîn dike, kîjan herêm kar tîne, herî zêde ya kar tê kîjan e, tesbît dike, biryarekî bide, dibê em di nivîsên xwe yê fermî de, em di dibistana de, di ragihandinê de, di fermiyetê de ka kîjan bi her çara kar tê, ev wê bi kar bînin baştir e. Mesela yek ji va pirsgirêkan e. Vir de êdî ferq nake, kê ye, yê ye, dê ye, wê ye, êdî qet ferq nake, ji lewre ew herfê pêşî rabin, herfek destê me de dimîne, ji ew herfa destê me de dimîne ê. Heqeten em ê niha cuda cuda tê nasîn. Em ê dawiya peyvê ve binivîsin yan em ê cuda binivîsin. Ev yan jî ku cînav. Ku em ê pê ve binivîsin paşgirek pêgehêj be, çi bi nav çi bi cînav re, yanî cînav ciyê nav digire yanî. E hatiye weke naskirin yanî ku ew ê ê cuda bê nivîsandin. Çima ê cuda bê nivîsandin? Da ku ew û ew qertava binavkirî a ji bo binavkirinê yanî edatê terîf ê ji nê re û a ji mê re ji bo ku ji wê bê nivîs cudakirin ew ê pê ve tê nivîsandin evaya wê cuda bê nivîsandin hem jî ji bo ku nebe nijad Nijad nede naskirin yanî ew ne bibe pêwira pênaseya nijadî. Li gor nerîna min û civînên ku çêbûne û lêkolînên ku li ser hatine kirin û rûniştin û derûstendinên ku bûne, gihane asta ku başqe bê nivîsandin, cihê bê nivîsandin.